Belê êrîşên ser Firokxaneya Bexdayê kar vedanên wê di vê proseya ku proseya pêkanîna hikûmeta nû ya Iraqê ye. Endamê berê Parlamentoya Iraqê Hindirîn Lezgîn mêvanê min e. Dembaş kekê Hindirîn. Kek Hindirîn nuha proseyekî pêkanîna hikûmeta Iraqê birêve diçe. Di proseyekî wisa de ev êrîşên ku gihiştine vê astê ji derveyê aliyên siyasî nuha êrîş dijî Firokxaneya Bexdayê. Vê van kiryaran tu çawa dinirxîne di vê proseyê de? Rêz û silav bo cenabê te û hemî bînerê di Key 24, roj baş. Bi rastî ev hêrişê bi vî rengî ku firokexane dibine armanc tê de ev e ne cara êkê ye me dît berî nûke çend cara firokexana Hevlêrê jî bûye armancê van layena û hatîne hewldan ku bêne bombebaran kirin. Ev e em şên bêjîn heta navê hewldanê jî û pêkolê jî gelek e bo vê ku bêjîn muhaweleke yan hewldaneke bo rawestana prosesa siyasî. Hewldan jî em nav lê binîn gelek e. Ev e nabîte egerek bo hindê ku ev prosesa siyasî eva nûke li Iraqê birêve çît piştî van hilbijartinê dumahîkê ku ev prosese dê Kargêrî ser hête kirin û dê hête rawestandin yan hête guhorîn, belku berûva jî zêdetir ev layenê di vê prosesê birêve dibin, dê xwe ragirtirê bin û dê tundtir bin ser rêvebirina evê prosesa heta nû ke birêve çûy û ji vêrî wê ve dê birêve çît û dê bîte wekî şiklekê nî yan wekî wênekê nî bo hikûmeta dahatiya Iraqê. Dîtina min kirina armanc ya çi firokexana bîtin yan dezgeh û meqerrêt layenêt siyasî yan heta yêt kesayetî jî ev nabîte egerek bo rawestana vê prosesa siyasî belku bes dibîte egera hindê ku pêgehê Iraqê nêvdewletî pê têk biçît armanckirina firokexana yan Konsuliya yan sefara yan jî dezgehêt layenêt siyasî ev e hemî bes dibîte egerê hindê ku pêgehê siyasî yê Iraqî yan pêgehê yê heta yê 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 nêvdewletî jî tesîr lê bît û karîgerî lê bît û diyar bibîtin bo dinyayê hemiyê ku heta nûke milîşiyatêt yê çekdar ev çekê ne li bin kontrola dewletê heta nûke Ew it aktîv in di nav Iraqê de û dişên van new'e xirabiya, van new'e karê di neçaverêkirî bikin û bibine sebebê hindê bo min gote te nabite têkdan bo prosa siyasî bes dibîte sebebê hindê ku pêgehê Iraqî li gorepana nêvdewletî bête karîgerkirin û pê kêm bibî. Kekê Hindirîn ger em van êrîşên ku vê dawiyê wekî ku diyar e çarçoveya xwe guherandine bigirin dest, Niha berî berî hilbijartinên Iraqê, êrîşên ku ji van aliyên neyasayî ve van milîşyatan ve dihatin kirin, çerçeveyekî wê hebû. Ew çerçeve piştî hilbijartinên Iraqê çerçeveyeke nû wergirtiye. Êrîşî wan aliyan dikin ku tê çaverêkirin hikûmeta nû ya Iraqê pêk bînin. Wan aliyan dikin ku hevpeymaniya giştgîr ya Iraqê pêk anîne, êrîşî wan aliyan dikin ku pêgeha Iraqê di asta navçeyê û navdewletî de jî bike armanc. Li gora bahweriya te êrîşa vê çerçeveyê ku Partiya Demokrat a Kurdistanê ye, aliyên Sunne ne, hevpeymaniya Sunne ye, aliyên Sedr e, êrîşê dam û dezgehên dewletê ne, Yanî çi çerçeve ye ji bo çi êrîş ev çerçova xwe guherandin? Nirxandina te çi ye? Belê. Ya diyar e ku nerazîbûna wan layenaye li ser vê pêkhateyê te îşaret pê day ku ev pêk yê van her sê pêkhatên serekî ye ku pêkhatê Ezm e û Partî Demokratî Kurdistan û û Kutla Sedr e jî ku heta nûke Têgihiştina van her sê layenaya hey û proses yasayî ya li nav perlemanî birêve çûy bo hilbijartina serokê perlemanî û her du cêgirêt wî û. Heftî heyvê careka dî prosesa helbijartina serokê komarê dê bît û piştî hingê prosesa pêkînana pêkhatê mezin e di nav perlemanî de ku Kutle El Ekber e ji layê serokê komarê ve dihête raspardin ku pêkînana kabînê be. Ev hewldanê cenabê te îşaret pê dayê hêrişkirin li ser dezgeh û baregayê layenê siyasî yê beşdar di vê prosesê de ev e wê hindê diyar diket ku ev layenî dî wê hindê heta nûke negihiştiye wî astî ku wê hindê qebîl biketin ku îstîhqaqa întîxabî dengê helbijartina, kursîkê helbijartina wê mafê dene wî layenî ku vê prosesê pêk bînît û ew biçît bi xwe layenê muarezê bigirîtin ku muarezeka siyasî bîtit nav perlemanî de dewrê xwe yê wesa bibînîtin ew heta nûke negihiştîne wî astî ku vê hindê berçav wergirin û vê hindê bikene prosesek yan rêkarek bo birêvebirina siyaseta xwe. Ew heta nûke yê tu wê hizirê de ku tişên bi zexta çekdarî, bi zexta eskerî, bi zexta mîlîşyat û çekdarêt neyasayî tişên xwe ferz ken û xwe bisepînin li ser prosesa yasayî ya Iraqê wekî berî nûke bişên dam û dezgeha hemiya bi dest xwe ve bînin û layenêt yêt yêt aktîv di nav hikmetê de û dezgehêt aktîv di nav hikmetê de hemî bo wana bihêne dabeşkirin li dîf hez û li dîf aydolojiyatêt wana û li dîf wan dewleta evêt ew vî karî bo diken. Ev prosese ez bawer dikem yan ev fikra ew diken heta nûke ev hinde nemaye li Iraqê ev e merheleka niye lîvilekê niye di Iraqê de dê dest pê bît û me dît prosesa pêkînana an ku helbijartina serokatiya perlemanî û her du cêgirê wî bi rê ve çû her çende te'n jî hate dan li mehkema îtîhadî belam ewan te'na ser negirt û her wesa ev prosesê dahatî jî ez bawer im ev hêrişe an ev fişare çi tesîrê lê nakin û ez bawer im jî di van çend rojê dahatî de dê hêşta tes'îd yan zêdebûn di va hêrişa de hêne kirin û îhtîmal e hindek tiştê di neçaverêkirî zêdetir jî bêne kirin bes her nabîte sebebê hindê ku êk ji sedê jî bibîte karîgerî li ser vê prosesê yan li ser vê emeliya siyasî eva nûke li Iraqê bi rê ve diçît. KK Hindirîn nuha îro êrîşa ku li hemberê Firokxaneya Bexdayê hatî kirin, nuha ji alî Neteweyên Yekgirtî ve, ji alî Hêzên Hevpeymaniya Navdewletî ve, ji alî Serokwezîriya Iraqê ve, ji alî Serokatiya Parlamentoya Iraqê ve, ji alî Serokatiya Herêma Kurdistanê ve hate îdanekirin, hate şermezarkirin. Gelo çi alî ne ê ku li derveyî vê çerçoveya desthilatî ya navdewletî û ya Iraqê jî bikaribin van êrîşan bikin û dewleta Iraqê nikaribê vê yekê kontrol bike? Tu çawa dixwîne vê rewşê kekê Hêndir? Ya diyar e ev e grûpêt ne dewletbûnê ne, ev e grûpêt yêt ne li bin kontrola dewletê û yasayê ve ne. Ev grûpe yêt hatîne pêkînan û yêt hatîne çêkirin netîcê wan zirûf û barûdoxêt Iraqê ev êt berî nûke ser wextê şerê DAIŞ'ê ku ev grûpe hatine pêkînan li bin navê dezgehê Heşda Şe'bî ku Dezgehek bû rastî berevaniya ji Iraqê kirî û gele berxwedaniya day. Bes cihê daxê ye nav bin vî navî de li bin vî çetirê de hindek grûp hatine pêkînan û hatine bi çek êxistin û hatine desthilat kirin ku meremê wana ne bi tenê ew bû ku şerî li dijî DAIŞ'ê li Iraqê bikin yan jî berevaniyê ji siyada Iraqê bikin. Nû ket hêne kar înan bû van karê neyêt rewa û neyêt yasayî û dewleta Iraqê jî teb'en hemî hewlekî det çi ji layê muxaberatî ve, çi ji layê leşkerî ve, çi ji layê emnî ve ku evan çekdara yan evan layena careka dî bînte di bin çetra hikmetê ve belê heta nû ke hewlêt wan sernegirtiye. û neşiyayne van grûpa kontrol ken, hewl berdewam in, serokê hikûmetê berdewam ev e ji destpêka kabîna xwe heta nûke. Yê hewla den û muhawelê dikin ku çekê neyasayî ji destê grûpa bînine derê yan ev grûpe bêne leşkerîkirin, bêne eskerîkirin, biçine jêr yan dezgayêt leşkeriyêt Iraqî yan dezgayêt emnî. Belê cihê daxê ye heta nûke ev hinde çênebûye û ev hinde bîte sebebê hindê ku her nerazîbûnek peyda bîtin yan her lêktênegihiştinek li ser Mêza siyasî ku bêjîn yan di gorepana siyasî xîlafek yan lêktênegehiştinek çêbîtin eve dibîte netîcê wê hindê û eve ev hêrişe jî wekî min îşaret daye cenabê te li bîdayetê eve neyê tewlîne hêriş ser sefareta têne kirin ser firokexana Hevlêrê berî çend cara hat bû kirin her ev laye nebûn bes ez bêjime te eve yanî heta navê hewldanê jî bo vê kême eve bi tinê vana pê çêdibîtin îhtîmal e kiryarê dijî hebin. Bikin heta maweyekê dî ku pêkînana berdewamiya prosesa siyasî ye bo pêkînana kabînê û serokatiya komarê hêşta dê hebin bes nabine ebed karîger yan bibine hoyek bibine hokarek bo hindê ku prosesa siyasî yan ew layenê ev prosesa bi stoyê xwe ve girtî ku Iraqê bigehîne Astê baştir yan gehîne aqarê êmnahiyê ev layenê tenê ez bawer nakem çi paşekişiyê bikin yan çi ev kiryare karîgeriyê lê bête kirin ku êk sedê jî fişarek yan zextek lê bête kirin ku paşekişiyê li vê prosesê bikin ev hatiye destpêkirin li Iraqê duya berdewam bît. Kekê Hindirîn min dixwest ez wê yekê bizanibim gelo Alî hene, dest hene ê ku naxwazin li Iraqê aştî, ewleyî, demokrasî pêk were. Belê layen hene, layenê çekdar hene, aydolojiyayê dewletê dewrûber. Cêbecê dikin li nav Iraqê bo meslehetê wan yê eqlîmî û bo meslehetê wan yê duwelî yan heta bo meslehet bo berjewendiyê wan yê aborî jî baştir e ku Iraq êmnahiyeka ya ya siyasî yan ya aborî yan ya komelayetî di nav de nebîtin bo berjewendiyê wan a pitir e û ew layen ev e çend sal e di nav Iraqê de Şol dikin û ew dewlet eve çend sal e di nav Iraqê de destê wan hindê dirêj bûy û hindê çûne di nav dam û dezgehêt hemî yêt mîrî de ku bişên her gaveka hez ken ajawekê dirist ken yan fewzayekê dirist ken eva henê bi maweyekî dirêj dê hel bît ne mewzûê yan ne babetê rojekê û du roja û şeş heyva û salekê ye bes berî vê hindê berî eve bête helkirin tiviya Prosa siyasî ya Iraqî ya danana kabînê û serokê komarê û serokê perlemanî ku hatiye danan ev prosese bête danan, kabîne bête danan, mizdaqiyek yan piştevaniyeka perlemanî bo dam û dezgehê mîrî bête dan da ev dam û dezgehe bişên bi erkê xwe rabin û ew erke ew e ku bişên eva hinda sale li Iraqê dihête kirin. Rast e projekê îhtîmalê dirêj xayen bîtin wextî vekêşîtin bes wekî dibêjin qonaxa hizar mîla pêngava êkê dest pê diketin. Dê proseseka dirêj bîtin bes ev prosese dê bi hindê ête sepandin ku dam û dezgehêt mîrî bêne danan û bêne piştevanî kirin ji layê perlemanî ve û yasa bibîte serwer û dewlet bibîte serwer da bişên heta Maweyekî diyarîkirî ku berhemê vê çendê diyar bibîtin. Spasiya te dikim Kekê Hindirîn Lezgîn, endamê berê yê Parlamentoya Iraqê ku ji Duhokê tu mêvanê me bû. Spas.